Belê temaşevanên birêz niha jî ez ê berê xwe bidim çalakvan Rodî El Osman di rêya Skype re mêvanê min e. Birêz Rodî dem baş spas ji bo beşdarbûna te. Zarokê Kurd Wail Ednan Îbrahîm ji 27 tîrmeha borî ve hatiye revandin. Gelo çawa hate revandin li ku derî bû dema ku hatiye revandin? Em dixwazin tu hin bêhtir agahî û zanyariyan bidî me. 24 meha heftan de zarokek Kurd ê bi navê Wail Ednan Îbrahîm gelek cara diçe aliyê nêzî Medînet Şebab li wa devera. Ciwanên şoreşger gelek caran çav berdabûn wî dixwestin ku wî bibin. Gelek cara wî dibirin kitêb mektebê Ocalan danê de. Malbatê pê zanîbû lê ema nedikirin tiştek. Dawiyê de di 24 meha heftan de kurik nema xuya kir. Roja pêşî jî malbata wî ne gotin ku ekî di cem hevalina xwe li dever naye. Wan nizanîbû paşê roja din ji aliyê hevalina wî ve hate xuyakirin ku ew ji aliyê ciwanên şoreşger ve hatiye revandin. Li bajarê Qamişlo hate revandin birêz Rodî. Li bajarê Qamişlo hate revandin belê. Baş e niha çi agahî û çi zanyarî li ser hene? Li ku derê ye? Tavê destpêkê li Medînetî Şebab bû. Lê vê gavê malbat nizane bê li Medînetî Şebabê yan wî birine cihekî dî. Belê. Malbatê tu peywendî, tu îtîsal pê re kiribûn heta niha? Bi kurik xwe re nekirine lê bi gelek di bi ciwanên şoreşger re peywendî kirin, bi îdara zatî re peywendî kirin. Lê destpêkê ciwanên şoreşger ev tişt wek her car dibêjin ne got ne cem me ya lê vê dawiyê li ser wan ferz kirin heşkere kirin gol nas kirin gol cem wa ya. Malbatê gelek li hemû dergehên rêveberiya xwe ser xistin lê wan tu tu Bersiva wan çi bû birêz Rodî? Bersiva rêveberiya xweser û ciwanên şoreşger yên ku malbat berê xwe daniyê çi bersiv dabûn malbatê? Soz sozan didin wan ku wî vegerînin lê ta vê gavê sozê wan sozê xwe bi cih neanîn. Di dawiyê de bavê kurik xwe gihande General Mezlûm Ebdê jî. Belê. General Mezlûm Ebdê jî soz daye bavîna, soz daye malbata wî ku wî kurî li wa vegerînê lê ta vê gavê hîna soza xwe bi cih neaniye. Ev axaftin kengî ye birêz Rodî? Yanî malbatê kengî berê xwe dane Mezlûm Kobanê? Beriya çend rojan ve? Ev du heftî hene ev du heftî hene. Heta niha nehatiye yanî tu ew sozên ku dane nehatine cîbicîkirin. Nayê nehatine cîbicîkirin ta vê gavê. Baş e. Tenê dane wa lê malbatê gelekî daxt li wan nekiriye. Li gor li hêviya sozê wan man lê sozê wan sozê xwe bi cih neanîn. Baş e. Birêz Rodî sedem çi ne ku ev zarok Ciwanên jêr 18 salî têne armanckirin, têne revandin ji aliyê ciwanên şoreşger û çekdarên PYD û PKK ve. Van zarokan ê jêr 18 salan wan dibin destpêka wêna, dermana dina wan, heban dina wan. Dema ku ev zarok salek du salan mezin bibe werê perwerdekirin, tu çi ji vî zarokî re bêje ew zarok wê bike. Yanî tu ji vî zarokî re bêje her bavê xwe bikuje, bavê te xayîn e, karê vî karî bike. Ji bo vê yekê ew çavê xwe zaroka digerênin ji bo ji bo vî karî ne ji bo mesela şerê li ji dervî bajara şerê hindûyî bajara. Ku dê bixwazin çi bixwazin ev zarokê ha karê bike yanî ji ber ku ew bi derman e yanî mesela bêjin xilas derman nadin te xilas qediya çûn. Ew çi bêjinê de wê bike. Ji ber vê yekê ew çavê xwe her tim li zarokê jêr 18 salan digerîn digerînin dixwazin wa bibin ji bo ku ew çi bixwazin ew çi bêjin wana ew ê bikin ew zarok. Belê. Birêz Birêz Rûdî, sala 2019an Mazlûm Kobanî wekû fermandarê Qesedê rêkeftinek bi Netewên Yekgirtî re îmze kiribû. Tê de biryar bû ku êdî zarokên jêr 18 salî leşker nake. Her wiha her zarokek di nava refên Qesedê de, di nava hêzên xwe de, di nava çekdarên YPG û û yên PYD'ê de heger hebe jêr 18 salî divê were serbestberdan. Pirs di vir de ew e, Ji sala 2019 heta roja îro bi rojane zarok têne revandin, têne leşkerkirin. Sedem çi ye ku Mazlûm Kobanê wekû fermandarê Qesedê ev rêkeftin îmze kiriye heta niha bêdeng e? Mazlûm Kobanê tenê weka wacihekê ye, tiştek bi stî de tune nikare tiştekî bike. Ew tenê kariye tesrîhatê îlamî bide, zidê wê na nikare tiştekî dî bike. Bi stî wî tiştek nayê. Biryar bi destê kê de ye? Biryar di destê Qendîlê de ye. Belê. Baş e, tu wekû çalakvanekî Kurd, her wiha nivîskar, kesên yanî divê li hember vê diyardeyê çi were kirin? Li hember vê diyardeyê gerek gerek miletê Kurd ji ji Qamişlo ta Kobanê li ser îro roj ev kurk hate revandin, doh keçik li Efrînê hate revandin, her deverî tê revandin, îro roj îro roj wa el hate revandin sibe wê zarokê we ji we re revandin. Gerek milet li ser vî karê rabê. Gerek li dijî vî karî bisekinê. Û li Ewropa jî li Ewropa jî ez bawer nake xort in hene kar dikin dixwazin di mehkemeyê Ewropî de di mehkemeyê Ewropî de dixwazin dawa dawa rakin li Qesedê li li Mezlûm Kobanê li li ciwanên şoreşger dixwazin di mehkemeyê Ewropî de di mehkemeyê dewlî de dawan rakin da ku da ku ev ev vî karî hew bikin êdî. Ji ber zarokê xelkê ne lîstik e. Namûsa xelkê ne lîstik e ku zarokê jêr 17 sal re 12 sal û keçê xelkê birevênin. Berî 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 2011 dema ku xort keçeke Kurd dihate revandin, Kurdan xwîn dirjandin, eşîrê xwîn dirjandin, mêr dihatine kuştin ser vî karî. Îro roj îro roj PYD, YPG keçê Kurdan direvîne, zarokê Kurdan direvîne ti kes miletê me bêdeng e. Gerek gerek bêdeng êdî nemînê. Belê. Gelek spas ji bo çalakvan Rodî El Osman, gelek spas ji bo beşdarbûn û zanyariyên te.